Te re dibêjê, Men la yestecîbu lehu îlâ yewmil qiyame, nikarê bersiva te bidê ji niha û heta roja qiyametê hawarî wî bike. We hum an duaihim gafilûn, subihî heta êvarî ya Şêx Ebdilqadirê Gêlanî ya Şêx filan kes yan Şêx filan kes heta subihî guhdar bike Xwedê Xwedê dibêjê ne ez ne ez. Ez îddîaa tiştekî nakim. Xwedê dibêjê, Wehum an duaihim gafilûn. Xwedê ji te re dibêjê, dibê heta roja qiyametê tu ji wan re dua bikî, dibê nikarin li te guhdar bikin, heye wa ji te nîne. Zêdeyî wê ne, ha ew weliyê ku tu hewara xwe digihênê de, ha ew şêxê ku tu li derdora merqeda wî diçê, roja qiyametê wê ê wê xwe ji te berî bikê. Meyze bike li ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ve îzâ huşiren-nâsu kânû lehum a'dâ ve kânû bi'ibadetihim kâfirîn. Roja qiyametê wextê ku Xwedê Teala heşra îbada bike, wextê ku Xwedê Teala heşra xelkê bike ji hesab re, Ha ew şêx, ha ew welî, ewê got hewara xwe digihênê de, ewê got li derdora merqeda wî diçê û tê, wê dijminatiya te bike û ha wê bi wê hewara te kafir bê wê bê ya Rabbî ez ji vî kesî berî im. Ayeteke dî. Ji bo xatirê ku hûn fêm bikin çawa ku em dûrî Qur'ana pîroz ketine. Em heyê me ji Qur'anê nîne. Em dînekî dî li civatê dimeşênin, ne dînê ku Xwedê Teala ji me re xwestiye. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjî, Wela ted'u min dûnîllâhi mâ lâ yenfe'uke wela yedurruk, fe în fe'elte fe inneke îzen mine'z-zâlimîn. Dibê hewara xwe negihêne kesekî ku nikarê ne menfîetê li te bike û ne zererekê li te bike û eger te hewara xwe gihande kesekî wilo ku ji xeyra Xwedê Teala, dêmek tu mirovekî zalim î, tu zalim î li ser nefsa xwe. Ayeteke dî Qur'ana pîroz dibêjê, Zalikumullah, ev Xweda, ev Xwedayê we ye. Zalikumullahu Rabbukum, lehul mulk, ev Xwedayê we ye ku her tişt destî wî de ye. Wellezîne ted'ûne min dûnihî ma yemlikûne min qitmîr, în ted'ûhum la yesme'û du'aekum welew semi'û mestecabû lekum we yewmel qiyameti yekfurûne bişirkikum wela yunebbi'uke mislu xebîr. Dibê ew kesên ku hûn hawar dikine wana ji bilî Xwedê Teala ti faîdekê bi qasî misqalê zerrê jî nikarin faîdekê li we bikin yan zererekê li we bikin û heta roja qiyametê jî ku hûn dua ji wa bikin la yesme'û du'aekum û eger ku deng bikin ala farad Xwedê Teala ferda mustehîlê dike welew semi'û Mestecabû lekum, heta roja qiyametê jî nikarin bersiva te bidin û roja qiyametê wê xwe ji wê şirka te berî bikin. Û ji bo xatirê ku hûn bizanibin ku çawa cahîlbûn di civakê de bela bûye.